Şopandinê ji bo girtina nêzîkî 700 kargehên li sînorê Silêmaniyê berdewam dikin. Ev kargehên ku piştî salên dirêj ên hilbirandin û karkirinê niha deriyê wan hatine girtin û vala mane, bûne sedema bêkarbûna artêşeke mezin a karkeran. Li gorî daxuyaniya Serokê Komeleya Kargehên Silêmaniyê niha tenê 30% kargehan saxlem mane û 70% wan bi tevahî hatine rawestandin. توانم بڵێن 70% داخراوە، 30% کارەکات، 30%ەکەشی کە کارگەیە کە چەند ساڵە کارەکە، 34 ساڵە کارەکە، پێی عەیبەدای بخات، چونکە قازانج ناکات. ئەبەم سیستەمەی ئێستا وەکو وتم سیاسەتێکی ڕوونی حکوومەت نییە کە خەڵک بەرچاوی ڕوون بێ. لەم هەزارە چەند کارگە ئەکات کە داخراوە؟ ئەتوانم بڵێم 700 بۆ 800 کارگەمان داخراوە. Di rûbirûyê de di nava van kargehan de rojane nêzîkî 10 saetan kar dihatin kirin û debara bi sedan malbatan li ser vî karî bû. Lê belê ji ber barê giran ê ku ket ser milê xwediyê wan, kargeh rûbirûbûyî ziyandineke mezin bûn. Ev bû sedem ku çarenûsa wan neasandî bimîne û niha ji bo hawirdekirina kelûpelan pişt bi welatên derve tê girêdan. شکستی هێناوە یاخود مەسەلەن داخراوە لە هەرێمی کوردستان بە گشتی ئەگەڕێتەوە بۆی کەوا هەندێ کۆسپ و تەگەر دێتە ڕێگەیان، لەوانە کارەبا، نرخی کارەبا زۆر گرانە، یانی بەڕاستی ناتوانن ئەو نرخە بەو شێوەیە ئەو مەعمەلە ئەو کارگەیە برەوی پێ بدەن چونکە نرخەکەی زۆر گرانە و دوای ئەوە ڕۆتینیاتێکی زۆر هەیە و باجێکی زۆر لێیان ئەسێندرێ. مەوادی ئەولێکان لە ناو هەرێمی کوردستان نیە لە دەرەوە ئەیەنن، کە ئەیشێنن لە دەرەوە حکومەت هەرێمی کوردستان گومرکیان لێ ئەستێنێ. Karker ji girtina kargehan gelkî nîgiran in û dibêjin ew bi xwe baca vê krîzê didin. طبعا طبعا هەتا وەکو بکرێ کرێ مەعمەل زۆر بێ، ئیش زۆر بێ، کرێکار وەزعی باشتر بێ، معاشی باشتر وەرەگرێ. کاتێکە وەزعی اقتصادی تێگەچێ، مەعمەل داخرێ، ئیتر بە هەر سەبەبێک هەیە کرێکار بێکارە بێ. Li sînorê Silêmaniyê ji tevahiya 1660 kargehan 700 kargeh hatine girtin û niha tenê 460 kargeh çalak in û karê hilbirandinê berdewam dikin.